Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Hîvdehê meha Recebê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got duwazdehê meha Adarê ya ji sala 2020 roja pêncşemê roja êvara înê li gundê Xelîla piştî meja Eşyayê bi mala Muslim ê mala Mehzora em vê dersa he dixwînin ji sûretê Nehl ayeta sih û pênca heta ayeta 42. Dîsa Xwedê Teala behsa muşrika dike, behsa van kafira dike, ê ku ji Xuda re şirîk çêkirine, yanî xwe dikine şirîkê Xuda. Di çi de xwe dikine şirîkê Xuda? Di hakimiyetê de. Di çi de xwe dikine şirîkê Xuda? Ku ji xeyrî Allah îbadet û taat dibê bila ji me re jî werê kirin. Yanî bila însan Emrê me, fermanê me qebûl bikin. Di tişna de bila biya Xuda bikin, lê di tişna de jî bila biya me bikin. Yanî emr û fermanê me qebûl bikin. Tişta ku me ji wan re serbest kir bila bikin, tişta ku me ji wan re yasax kir bila nekin, bila xwe jê dûr bikin. Eba ev heqê îlahtiyê, ev heqê îbadetkirinê ku ji Allah tenê re werê kirin. Heqê serbestkirina tişna û yasaxkirina tişna ew ji Xuda tenê re ye. Ku êdî radibin vî heqî didine ji xeyrî Allah didine hineke din, ha bi vê nake dibine muşrik, şirîka ji Xudê re çêdikin. Êdî em muşrik çi dibêjin? Muşrikê zemanê Pêxember de jî aleyhîsselatu wesselam û yê niha jî eynî, ferqa wa ji hev nîne. Weqalellezîne eşrekû Vanê ku ji Xuda re şirîk çêkirin, gotin van muşrikê Mekkehê, gotin lew şa'Allahu heger Xuda bixwestana ma ebedna min dûnihi min şey'in me ji xeyrî wî me taet û îbadet û teslîmiyet me ji ti tiştî re ji ti kesî dî re me nedikirin. Me dibê lew şa'Allahu Heger Xwedê bixwestana. Mesela ew muşrik jî behsa Allah dikin. Behsa Xuda dikin. Yanî evan muşrika baweriya wa bi Allah heye. Hebûna Xuda qebûl dikin. Lê belê pêra şirîka çêdikin. Ê qîma Xwedê jî şirîka re nayê. Wela yuşrîku fî hukmihî eheden. Xweda Teala kesî di hakimiyetê de, di hukm de, di qanûnçêkirinê de Xwedê kesî nake şirîkê xwe. Êdî ev şirîka jê re çêdikin. Dibê eger ku Xwedê bixwestana ma ebedna min dûnîhî min şeyin me ji xeyrî Allah me ji ti tiştî re me îbadet nedikir yanî me biya ti kesî nedikir ji Allah pê ve nehnu wela abauna ne me ne bavê me yanî ne me ne bav û kalê me me ji Xuda re me şirîk çê nedikirin û me ji xeyrî wî me taat û îbadet me ji ti kesî dî re me nedikir. Yanî weke ku bê riza Xwedê pê heye. Yanî Xwedê Teala izna me daye ku em ji xeyrî wî ji tiştine dî re jî îbadet bikin. Mesela vê bêbextiyê li Xwedê dikin. Erê. Wela harramna min dûnihî min şeyin. Û me ji xeyrî tişta ku Xwedê heram kiriya me ti tişt me heram nedikir. Vêga ev kafir van muşrikê Mekkehê tiştine ku Xwedê heram nekiribûn wa heram dikir. Yanî hinek çend texlîtê heywana çend texlîtê heywana li xwe heram kiribûn, gotibû heram e. Ava tişta ku Xwedê heram nekirî, yasaq nekiriye, qedexe nekiriye wa li xwe heram dikir. Yaw heramkirina tiştekî yanî yasaqkirin û qedexekirina tiştekî di destê kê de ye? Di heq heqê kê ye? Heqê Allah e, Rabbul Alemîn e. Heqê wî ye. Naxwe yek rabe ji xeyrî Allah vê heqê ya saxkirin û heramkirin û qedexekirinê ji xwe re ya ji hine dî re bibîne ew dibe muşrik. Bence kafirê Mekkê, muşrikê Mekkê çend texlîtê heywana mesela xwarinê de ku Xwedê heram nekiribû helal kiribû wa heram dikir. Xwedê Teala ji wan re got hûn muşrik in. Êdê êdî em niha mêzênin qanûnê beşerî anayasayê dewletê dinyayê hemû a. Em behsa ya Ewropayê nakin, ji bo ya Ewropayê eşkere eşkere dibê em dibê em ne Misliman in. Vanê Rojhilata Navî, Orta Doğî, welatê Misliman a ku miletê wê Misliman e, dewletê wan a mêzênin hemû ya komûnîzm a. Cemaetê wa, örgütê wa, partiyê wa, dewletê wan a komûnîzm in, sosyalîzm in, laîqliq in û demokrasî in. Di van sîstema sîstema de demokrasî bê, laîqliq bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê, di vana hemûa de tişta ku Xuda Teala di vê şerîetê de, di vê Quranê de, di dînê xwe yê Îslamê de li ser zimanê Pêxember aleyhîsselatu weselam tişta ku Xwedê heram kiriye hemûa helal dikin, serbest dikin. Û tişta ku Xwedê serbest kiriye ewana êdî yasax dikin. Tişta ku Xwedê serbest kiriye ew yasax dikin û tişta ku Xwedê yasax kiriye ew serbest dikin. Mesela Xwedê Teala zina yasax kiriye û dibê serbest. Xwedê Teala faîz yasax kiriye, heram kiriye, qedexe kiriye û dibê serbest. Xwedê Teala îçkî yasax kiriye, heram kiriye û dibê serbest. Qumar, çîplaqliq, tazîbûn, rûtbûn Xwedê Teala yasax kiriye û dibê serbest. Hukmkirina bi xeyrî qanûnê îlahî, hakimiyeta ji xeyrî Allah Xwedê Teala yasax kiriye û hakimiyetê didina însan ne weke xwe. Lê êdî Xwedê Teala tiştine helal kirina ewana yasax dikin. Weke niha zilamekî misliman karê heta bi çar pîre kare bizewicê. Lê qanûnê beşerî dibê na, dibê jineke tenê pê ve tu nikarî bênî, dibê yasax e. Xwedê Teala ji kurika re jî ji keçika re jî gava ku keça me jî kurê me jî balix bû gihana balixbûna xwe 15 16 salî bûn êdî kurê me xwest jinekê ji xwe re bênê bizewicê. Keça me 15 16 salî xwest ku bizewicê. Dilê wê êdî xwest ku mêrekî bike. Ev keça 15 16 salî ku di bin hîjdeha re bê, gava dilê wê û zewacê û mêrkirinê hebe, Îslam dibêje bê wê keça xwe gava hatin xwest dibê wê bizewicênin. Yekî dîndar hat keça te xwest dibê wê keça xwe bizewicêne. Xwedê Teala dibê wê keça xwe bizewicênin. Îslam dibêje wê keça xwe 16 salî, 17 salî gava dilê wê xwest ku bizewicê, dibê wê bizewicênin. Qanûnê beşerî dibê na were yasak e. Dibê heta 18 timam neke ew dê û bavê ku keça xwe di bin 18 re bizewicênin bidine mêr yê wî bavî yê wê ceza bikin yê bikine hepsê de. Û yê wî jin û mêrî wê jev veke. Yanî ew keça min e 17 salî, 16 salî çûbê zewicî bê, min dabê mêr, yê min jî kine hepsê de û yê mêrê wê jî kine hepsê de. Yê bê yaw ev keça henê hê hijdê xwe timam neke tu çima pê re dizewicî? Aba Xwedê Teala ev zewaca vê keçê helal kiriye, serbest kiriye lê qanûnê beşerî yasax dikin. Yê ku bike jî wî ceza dikin. Lê ew keça 16 salî di ortaoqlê de, di lîsayê de, di unîversîteyê de bê nîkah diçê sevgiliyekî xwe digirê, her roj sevgilîkî wê heye. Serê heyvekê sevgilîkî di berdê yekî dineqênê yekî digirê, bi wî sevgiliyê xwe re zinayê dike, bi hev re digerin weke jin û mêran, her pîsîtiyê dikin, ev serbest e, Xwedê ev zina heram kiriye, ev gotiye zinaya bê nîkah. Watê ku herê kurik bi keçikê re bibê sevgilî, keçik bi kurikî re bê ev sevgiliyê min e bi hevdu re zinayê dikin. Xwedê ev zina yasax kiriye, qedexe kiriye, heram kiriye, dibê nêzîkî zinayê nebin. Ku keça min e di ortaoqilê de, di lîsayê de sevgiliyê wê hebe, bi sevgiliyê xwe re bigerê, rabê, rûnê, bi hev re zinayê bikin, hevdu maç bikin, her pîsîtiyê bi hevdu re bikin serbest e. Ya dibê heqê wê ye, dibê bila sevgilîkî wê hebe. Û gava ez bi wê keça xwe de bixeydim, ez bi wî kurê xwe de bixeydim, kurê min ê 16 salî çima bi keçikê re rabe û rûnişte şeqamekê li wî kurê xwe bidim. Keça min e 16 salî sevgiliyê xwe re rabe û rûnişte sevgilîkî wê heye ez şeqamekê li keça xwe bidim. Ez wê bi edeb û terbiya îslamî ez wê bi edeb û terbiye bikim. Wê îdî qanûnê beşerî wê dîsa werin qirka min bigirin. Ê bê keça te sevgiliyê wê heye bila hebe. Ma çima te qarişmişî keça xwe dibî? Yê wê keçê ji mistêne. Yê wê keçê jî ji mistêne. Eva zinaya ku Xwedê heram kiriya serbest dikin û zewaca ku Xwedê serbest kiriya helal kiriye yasax dikin. Ya ma kê ew keçik xuliqand? Ey qanûnê beşerî, ey dewletê dinyayê, ey serok û mezinê dinyayê, ma we ew keç we xuliqand an Rebbil Alemîn Allah Celle Celaluhu ew keç çêkiriya? Yaw ew keç Xwedê wê çêkiriya. Ew însan, ew kurik û keçik Xwedê wa çêkiriya. Xwedê Teala dibê ev keça ku min çêkiriya 16 salî, 17 salî ez izna wê didim. Ez wê serbest dikim ku herê ji xwe re mêrekî bike nîkaheke îslamî, mêrekî xwe bê ez izna wê didim. Lê tu serokê dewletê tu bê ez izin nadim. Yasax dikim. Yaw tu kê tu yasax dikî? Rebê alemê piştî ku serbest kiribê tu kê bûyî tu yasax bikî? Piştî ku Xwedê Teala zina yasax kiribê bê nîkah zilamek û pîrekek bi hev re rabû rûnin heram a, zina ye. Êdî qanûnê beşerî êdî bê min serbest kiriye. Ya Xwedê yasax dike tu serbest dikî. Tu kê tu serbest dikî? Ava evan muşrika dibêjin dibê heger ku Xwedê bixwestana ne me ne bavê me. Me ji xeyrî Allah me îbadet ji kesî dî re nedikir û ji xeyrî wî me tiştekî dî me heram nedikir. Yanî me yê heramiyê wî me yê qebûl kiribana. Ji xwe yê got tişta helaliya Xwedê helal qebûl neke û heramiya Xwedê jî heram qebûl neke û nabe Misliman. Tişta ku Xwedê heram nekiriye ew rabe heram bike. Tişta ku Xwedê helal nekiriye ew rabe serbest bike ew dibe kafir. Wilo bêbextî dikirin. Ha îdî Xwe Teala cewaba wana da, Ve kezalike feale lezîne min qeblihim. Va kafirê beriya kafirê Mekkehê wa jî wilo kiribû. Wa jî eynî wilo bêemriya Xuda kirin û pêxemberê xwe li virê qulibandin. Tişta ku pêxember ji cem Xwedê ji wa re anîbû wa li virê qulibandin. Eynî wa jî ew tişt kirin. Lê belê fehel ala rusuli illa el-belagul mubin. Ma li ser Resûlê me ji teblîgateke eşkere pê ve tiştekî dî nîne. Yanî wezîfa Resûla got ji millet re ji însana re dînê Xuda, mesaja Xudê teblîg bikin. Hîdayetkirin ne destê pêxemberan de ye. Yanî gava Xuda wî însanî hîdayet neke, nêne ser riya rast, ew pêxember çiqa jê re bêje jî ew pêxember nikare wî bêne hîdayetê. Hîdayet destê Xuda de ye. Teblîgat, teblîgkirin di destê pêxembera de ye. Xuda le gotiye hûn teblîg bikin. De êdî wexta ku ew jî guhê xwe bidê we û îrada xwe, tercîha xwe di hîdayetê de bişuxilînê ez jî ez ê wî hîdayet kim, ez ê hîdayetê kime nesîbê wî. Wexta ku eksê û înadê bike, qurretî û tekebur rê bike, ez jî hîdayetê nakime nesîbê wî. Ev çi bû? وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا Muhakkak wallahi ve Teala dest qesem dikim. Di her ummetekê de me Resûlek şiyandiye. Yanî her milletekî ku Xuda çêkiriye ji her milletekî re Xwe Teala Resûlek şiyandiye. Yanî ti milletekî bê pêxember. pêxember bê resûl nîne. Çi millet heye illa resûlek ji wan re hatiye. Beriya pêxember aleyhi salatu weselam, beriya Muhammed pêxemberê axir zeman, ewan ummetê berê her qewmekî, her eşîrekê, her bavikekî, her herêmekê pêxemberekî wan hebû. Yanî belkî di heman wextî de, di eynî esrê de, di eynî wextî de belkî bi seda pêxember hebûn. Her pêxemberekî ê welatê xwe, ê herêma xwe, ê bavikê xwe, ê eşîre û qebîla xwe bû. Vî pêxemberî li vî bajarî ji miletê xwe re teblîgat dikir, eleqa xwe ji wî miletê dî netanî. Xwe Teala gotibû, Min tu ji vî miletê te re şandiye. Li bajarekî dî, li welatekî din îdî ji wan re pêxemberekî di hebû. Weke Hezretî Şueyb li Medyenê pêxembertî dikir û Hezretî Mûsa û Harûn jî li Misrê. Hezretî Îbrahîm li dora Şamê li Filistînê û Mekkehê pêxembertî dikir. Di eynî wexta wî de Lut pêxember hebû ew jî li welatekî dî li dora Yemenê. Êdî pêxember tî dikin. Yanî di wextê hev de pêxember hebûn. Lê êdî Muhammed aleyhî selatû weselam ji hemû însanê dinyayê re, ji ereba re jî, ji kurmanca re jî, ji tirka re jî, ji farisa, îngilîza, almana, rûsa, miletê dinyayê heta qiyametê pêxemberê hemû ye. Xilas. Ha êdî ji her ummetekê de ji ummetekê re me resûlek şiyand me got çi? Me ji van resûlan me çi got? Me çi ji wan re got? Yanî masaja hemûa wehya ku me ji hemûa re şiyandî ev bû, En i'budullaha wectenibut tağûte. Yanî ji hemû resûla re ev teblîgat me gotiye ji wan re ji miletê xwe re gotiye. En i'budullaha wectenibut tağûte. Ji Allah tenê re îbadet bikin û xwe ji tağûtî dûr bikin. Yanî her resûlî, her pêxemberî ji gelê xwe re, ji miletê xwe re, ji qewmê xwe re, ji eşîra xwe re ev tişt gotiye, Ji Xuda tenê re îbadet bikin, teslîmiyetê, taetê, îbadetkirinê ji Allah tenê re bikin, yanî serê xwe ji wî tenê re bitewênin, emr û fermanê wî tenê qebûl bikin, îtaeta qanûn û şerîeta wî tenê bikin û wectenîbû taxûte û xwe ji taxûta biparêzin, xwe dûr bikin. Taxût kî nin? Îdî yê ku li hember Xuda heddê xwe derbas dikin. Yanî li ber Xudê de radibin. Serî li ber Allah û qanûnê Xudê û dînê Xudê de rakin. Taxût manayê ku hed derbas dike. Ji hed derbas dike. Yanî li hember qanûnê Xwedê qanûna çêkê. Dawa însana bike bê hûnê emr û fermanê min ên ne cih. Hûnê biya min bikin. Hûnê qanûn û nîzamê min qebûl bikin. Hûnê îtaata min bikin. Ha ji vana re tê gotin taxût. Dibê ku em xwe ji va taxûta dûr bikin. Yanî li hember Xuda kî qanûn û nîzamekê çêkê. Şerîetekê çêke. Tişta ku Xwedê emir kiriya ew yasak bike. Tişta ku Xwedê yasak kiriya ew serbest bike. Qanûnê Rebul Alemîn qebûl neke û ew ji cem xwe qanûn û nîzama deynê û berê însana bide va qanûn û nîzama, ew dibe taxût. Dibe ku em ji wa taxûta dûr bikevin. Her pêxemberî ev tişt gotiye. Di Quranê de di çend deverê dinê de jî behsa taxûta tê kirin em li wa jî mêzênin. Mesela suretê suretê Beqera ayeta 256 a. Divê femen yekfur bi taxûtî kesê ku bi taxûtî kafir bibe yanî înkara taxûta bike. Yanî emr û fermanê taxûta qebûl neke. Li ber taxûta serî hildê. Qanûn û nîzamê taxûta qebûl neke. Kafirtî mane neqebûlkirina. Haydî dibê ku em bi taxûtî kafir bibin. Yanî em taxûtî red bikin, înkar bikin, qebûl nekin. Îdî Xwe Teala dibê kesê ku bi taxûtî kafir bibê. Mesela. Divê bi taxûtî kafir bibin. Naxwe em kafirê bi taxûtî ne. Û ve yu'min billahî û îmanê bi Allah bênê, ha kesê wilo feqet istemseke bil urwetil wusqa, muheqeq wî xwe bi qulpa saxlem girtiya. Got la enfîsama leha got qutbûn jê re nîna. Wallahu semî'un elîm, Xwe Teala dibihîzê û her tiştî dibihîzê û her tiştî zanê. Ava di vê ayetê de Rabbul Alemîn emrê me dike dibê çi? Dibê bi bi taxûtî kafir bibin. Yanî taxûtî înkar bikin. Taxûtî qebûl nekin. Bê çawa ewan taxûta kafirê bi Xwedê ne, yanî înkara Allah dikin, îmanê bi Allah nayênin, dibê win jî îmanê bi taxûtî newênin, bi taxûtî kafir bibin. Yanî taxûtî înkar bikin û red bikin. Dîsa Xwedê Teala behsa Taxûta dike, dibê Allahu weliyullezîne amenû, Xwedê Teala alîkarvan û serok û mezinê wayê ku îman anîne. Xwedê Teala weliyê wa ye, xwediyê wa ye, alîkarvanê wa ye. Xwedê Teala çi ji va bawermenda dike? Yuxricuhum minezzulumatî, Xwedê Teala wa ji tarîtiya kufr û şirkê derdixe îlennûrî bal ronayiya îmanê ve. Lê wellezîne keferû Ewliyauhumut taxûtu, lê wanê kafir serokê wa, mezinê wa, xwediyê wa kîn in? Taxût in. Taxût mezinê wan in. Ew êdî taxûtî dikine serok û mezinê xwe. Êdî ev taxût çi ji wa dikin? Yuxricûnehum minen nûri île zulûmatî, êdî taxût wan kafira ji nûra îmanê derdixin bal tarîtiya kufrê ve. Ayeteke dinê jî heye Di behsa taxûtî de divê ku em taxûtî baş nas bikin. Dibe ya Muhammed ev carekê yekî Yehûdî eşkere Yehûdî ye yanî ew ne Misliman e û yekî munafiq munafiq ew jî Yehûdî ye lê bi devê xwe dibe ez Misliman im. Îmana xwe eşkere dike û kufra xwe diveşêrê. Evê Yehûdî û evê munafiq di meselekê de ketine qirka hev de, xirûcirek û daweke wa, pirsgirêkeke wa, soruneke wa derket. Bi hevdû re mucadele kirin. Evê munafiq çû got em ê herin ba Kabê kurê Eşref, ew jî serokekî yê munafiqa ye, alimekî Yehûdiya ye. Got em ê hene cem wî bila ew hakimtiya me bike, em ê bine ba wî mehkeme bibin. Ew ê Yehûdî got na em ê çine ba Pêxember aleyhîsselatu weselam. Got em ê hene ba Muhammed. Bezê îmanê jî bi Muhammed nayênê, dibê em ê hene ba Muhammed. Yanî ev ê Yehûdî ne Misliman e jî, dibê em ê hene ba Muhammed bila ew hakimtiyê bike. Ev ê Yehûdî yanî ev ê munafiq got bi devê xwe dibê ez Misliman im, wî got na wala em ê çine cem Kabê kurê Eşref, ew jî alimekî Yehûdiyan bû. Erê. Rabû îdî hatine ba pêxember, pêxember ji ê Yehûdî re lêxist. Pêxember got wala ev ê Yehûdî got heq ê wî ye. Ê munafiq qîma xwe neanî. Ev ê munafiq qîma xwe neanî. Rabû hatine cem Umer, mesele jê re got. Ev ê îdî Hezretî Umer ji wî munafiq re got ma wûlê got erê. Rabû de Hezretî Umer wî kuşt. Ya got çawa hûn çine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxember mehkeme dike, we mehkeme dike, mesele jev safî dike dibê tî neheqî evî heqlî ye û hê tu bi hukmê wî tu ne razî. Rabû Hezretî Umer şûrê kîtabê ji serî wî jê dike. Êdî Xwe Teala derheqê va de got, Elem tera ilellezîne yez'umûne ennehum amenû bîma unzîle îleyke we ma unzîle min qeblîke. Ya Muhammed ma tu namêzênê Li wî munafiqê wî kesê got dibê ez dawet dikê dibê min îman a îman aniye bi wê Qur'ana ku ji te re nazil bûa û wêya got li beriya te yanî min îman bi Tewrat û Încîlê jî aniya. Ma tu namêzênê li wî yurîdûne dixwazin en yetehakemû île taxûtî dixwazin ku hene ba taxût mehkeme bibin. Her ne ba taxûtî. Ava viyê munafiq digamê çine ba wî taxût. Ew taxût kî bû? Kabê kurê Eşref, alimekî Yehûdiya bû. Xwe Teala ji vî re dibê taxût. Ji bo ku vî alimê Yehûdiya qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Qur'ana Xwedê, pêxemberê Xwedê Hezretî Muhammed qebûl nedikir, wî ji xwe re tiştine helal dikirin û tiştine heram dikirin, Xwe Teala ji vî re got tu taxût î. Û vî munafiqê got got em ê çine cemê. Xwe Teala behsa wî dike bi neqencî. Yaw dibê ev li ba xwe îdîa dike, dawet dike dibê min îman aniye bi Quranê û bi kîtaba beriya ta, bi Tewrat û Încîlê û hê jî radibê diçe ba taxûtî mehkeme dibê û weqed umîrû en yekfurû bîhî. Û hal û hal emr û fermana muslimana hatiye kirin ku bi taxûtî kafir bibin. Yanî Xwe Teala emrê me dike dibê kafir bibin bi taxûta. Bi taxûta kafir bibin yanî înkara taxûta bikin. Ve yurîdu şeytanu en yudillehum dalalen beîden Şeytan jî dixwaze ku wa ji rê derbixe bi rêdûrkirineka dûr û dûr wa ji rê riya rast wa derxê wa têxê riya şaş de. Di ayeteke din ê de dîsa Xwe Teala behsa taxûta dike. Sûretê Nîsa ev ayeta çenda bû me xwend Ayeta şêstî bû. Îdî vê carê ayeta 76 a. Dibê Ellezîne amenû wanê bawermend yuqatilûne fî sebîlillahî ew di riya Xuda de şer dikin. Lê wellezîne keferû yuqatilûne fî sebîli taxûtî lê heçîka wanê kafir ew di riya taxûta de ji bo hakimiyet û meznatî û îqtîdara taxûta şer dikin. Naxwe ferqa misilmana û kafira çi ya? Heçîka bawermend in. Di riya Xuda de ji bo yê hakimiyeta Xudê şer dikin. Ew di riya Allah de şer dikin. Lê kafir di riya taxûtî de ji bo yê hakimiyeta taxûta û ji bo yê îqtîdara taxûta şer dikin. Naxwe ê ku di bin emr û fermana taxûta de şer bike ew dibe kafir. Xwe Teala dibê feqatîlû ewliya şeytanî bi hevalbendê şeytan re şer bikin. Bi serokê mezinê şeytan re şer bikin. Bi dost û heval û yarê şeytan re şer bikin. Inne keyde şeytanî kana zeîfe muheqeq dek û dolab û pîlanê şeytan a zeîf in. Belê. Taxût niha jî hene û heta qiyametê jî wê taxût hebe. Heme kî qanûna Xwedê qebûl neke, şerîeta Xweda qebûl neke, vê Quranê yasaq bike, henekê xwe bi vê Quranê bike bê ya qanûna çolê ya, qanûna erebekî ya, behsa Muhammed dike haşa. Ji Muhammed re dibê erebekî çolê û vê Quranê dibê kîtaba 1400 sal berê ye, dibê bi kêrî vî zemanî nayê, dibê em ê qanûn û nîzama çêkin. Gah dibê demokrasî, gah dibê layîqiliq, gah dibê komûnîzm, gah dibê sosyalîzm, gah dibê ateîzm û qanûna filana çê dikin. Evane hemû êgo qanûna Xwedê qebûl nekin û ew qanûn û nîzameke zidê qanûn û nîzama Xwedê derxê ew dibê taxût û xilas. Dibê ku em wa taxûta kafir bibin, em înkar bikin û red bikin, em xwe ji dûr bikin. Feminhum men hedallahu Hinek ji wan Xwedê Teala wan hîdayet kir îman anîn. Yanî hinek ji wan ummeta wextê ku pêxember ji wan re got îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Yanî emr û fermanê Xwedê qebûl bikin, emr û fermanê taxûta qebûl nekin. Hineka jê îman anî. Wa minhum men haqqet aleyhi zalala û hinek ji wan jî rêşaşîtî û dalalet, kufr îdî li wan heq bû. Yanî ne layîq bûn îdî Xwe Teala jî dalalet kire nesîbê wan. Erê îman nanî. Îdî Xwe Teala dibê fesîrû fil ardî hey kafirno ji xwe re li ser wê erdê bigerin. Fenzurû keyfe kane aqîbetul mukezzibîn ji xwe re mêzênin ka aqûbeta wanê ku pêxemberê xwe li virrê qulibandin û îman bi pêxember nanîn. Û neyartî bi dînê Xuda re kirin ka aqûbeta wa bû çi, dawiya wana bû çi, me çi anî serê wana, me çi ezab bi ser wa de şiyandin, me çi ezab bi ser wa de barand. Avaya ji xwe re bigerin û nê eserê wa bînin, da û ji xwe re îbret ji wa bigirin. Erê. Ev qewmê berê, qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd, qewmê Nûh, qewmê Şueyb, Yanî eserê wana li welatê wana hê xuyayî bû. Ev kafirê zemanê Mekkeyê wextê ku diçûne karwanê tîcaretê dora Yemenê dora Şamê di wa welata re dibûrîn derbas dibûn. Îdî Xwe Teala dibê ji xwe re bigerin, bimeşin. Eserê wana bibînin, aqûbeta wana bû çi, me wa çilo bire hilakê. Îdî îbret, ders ji xwe re jê bistênin, îmanê bênin, deqene wilo newê serê we jî. Niha jî eserê wa hene. Niha jî hê eserê wa, tarîxî eserê wa li ber çav in. Kafirê niha jî heqa ku ji xwe re îbret jê bigirin lê îbret jê nagirin. Ya Muhammed în tehriç ala hudahum heger ku hirsa te, meyla te, eşqa te li ser hîdayetkirina wa hebe jî yanî ya Muhammed tu dixwazî ku tu wa bênî ser ya hîdayetê îmanê bênin û Xwedê jî wa biriye dalaletê tu nikarî wa bênî hîdayetê. Fe innallahe la yehdî men yuzillu Ê ku Xuda wî ji rê derxistibê tu nikarî wî hîdayet bikî. Ve ma lehum min nasirîn Û ji wan re ti alîkarvanekî wayê ku men'a wan ji ezabê Xuda bike kes nîna. Ve aqsemu billahî Û van kafira bi navê Allah sûn xwarin, cehde eymanihim, yanî sûndeka asê xwarin, yanî sûn xwarin. Got çi? Got la yeb'asullahu men yemût. Ê got bimirê Xwe Teala wî careke din sax nake. Wilo sûn xwarin. Êdî Xwe Teala got bela ne wilo ya. Wê Xwedê Teala wa sax bike. Wa'den aleyhî, ev sozeke li ser Xwedê, heqqen, ev soza Xwedê Teala heq e. Lê belê welakinne ekseren nasî, zehfê însana la ya'lemûne vê tiştî nizanin. Zehfê însana bawer nakin ku wa'da Xwedê heq e. Bawer nakin ku wê Xwedê Teala miriya carekê dî sax bike. Meze zehfê însana. Naxwe zehfê însana baweriya wan nîne. Zehfê însana gotinê Xwedê bawer nakin. Ê ku bawer dikin hindik in. Naxwe em li pey zehfiyê neçin. Nebe yaw zehf haloyê naxwe ya rast ew em ê li pey wa çin. Yaw zehfê însana ji riya Xwedê derketîne biya wan nekin. Êdî wê Xwe Teala wan sax bike ji bo çi? Liyubeyyine lehum ji bo ku Xwe Teala ji wan re eşkere bike. Liyubeyyine lehum ellezî yextelîfûne deqene wî tiştê ku bi misilmanan re dikevine dijberiyê de muxalefetê bi misilmanan re dikin deqene Xwe Teala wê derxê derve eşkere bike. Yextelîfûne fî tişta ku tê de dikevine îxtîlafê de. Yanî Mesela Musliman bawer dikin dibê wê Xwe Teala miriya sax bike. Dibê cennet heye, cehneme heye, ew dibê nîna. Ka êdî heye nîna, êdî wê Xwe Teala ji wa re eşkere bike. Wê Xwe Teala wa sax bike deqin êdî zanibin ka êdî weke wa ye an weke Muslimana ye. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا û deqena Xwe Teala Zanibê ku wanê kafir ennehum kanu kazibîne. Yani weliya'leme na na lu. Weliya'leme ellezîne keferû û deqene vanê kafir zanibin ku ennehum kanu kazibîn awana divê dawa xwe da a virek in. Derew dikirin. Veya ku înkara behsê dikin, înkara saxbûna piştî mirinê dikin, deqena zanibin ku vira dikin ne weke waya. Wê Xwe Teala gotina wana li virê qulbênê. Înnema qewluna, muheqeq gotin û fermana me li şeyin ji tiştekî re, îza aradnahu wexta ku em bixwazin wî tiştî çêkin, yanî fermana me, gotina me ev a, en neqûle lehu kun feyekûnû, em jê re dibê bibe ew jî dibe. Yanî wexta ku em bixwazin tiştekî çêkin, ne weke çêkirina we, mesela heta ku em xaniyekî çêdikin, Em bê çiqasî tehbê pê re dibînin û em li ber didin hosta û malzeme û filan û tişt û mişt em tênin kevir û ax û herrî û çîmento û qûm û weqa malzemeyê înşaatê em tênin heta ku em li ber didin salekê em xanîkî çêdikin. Ê Xwedê Teala ne wile wexta ku bixwaze tiştekî ji tinebûnê çêbike em dibê çêbibe çêdibe xilas. Tiştekî din nîne. Yanî saxkirina miriya jî eynî wilo ye. Yanî ma çima saxkirina miriya bi va kafira ecêb tê? Ya mana ew Xwedayê ku cara ewil ew însan çêkirî karê cara duwa wa sax jî bike piştî mirinê. Ya ma ew însan nabînin ku vaya ji dilopek ava zilam dikeve malzaroka dê de. Ji ew tilopa avê di malzaroka dê de piştî nih meha hey nih heyva dibe însanekî halo û tê dinyayê. Ew Xwedayê got ji tilopek av, ji tovê bav û ji hêka dê di malzaroka dayikê de çê bike va hûn ê bi çavê xwe dibînin. Ew Xwedayê got wa ji tunebûnê çê bike karê piştî mirinê carekî dî wan sax bike. Yanî ma ne wilo zehmet e. Erê. Wellezîne hacerû fîllahî Wanê ku ji bo hakimiyeta dînê Xuda hicret kiribin. Vêga Mislimanê Mekkehê çima çûne Medînê hicret kirin? Ji bo ku dînê Xuda bi cih bênin. Ji bo hakimiyeta Îslamê. Bajarê Mekkeyê, dewleta Mekkeyê di bin hakimiyeta muşrika de bû. Li wê derê 13 sala di binê îşkenceyê de û zulm û tadayiyê de bû. Dînê xwe xweşik pêk netanî. Bi îşkence û tadayî bû. Êdî rabûn hîcret kirin. Mîn ba'dî ma zulîmû, piştî ku zulm û tadayî li wan hate kirin ji teref muşrikên Mekkeyê ve, Pêxember aleyhîsselatu wesselam û heval û hogir û eshabiyê xwe, Ha vanê wilo lenubewwiennehum fid-dunya em ê hê di dinyayê de wa bi cih bikin heseneten di dinyayê de em ê wa bine welatekî xweş yanî li Medînê em ê wa bi cih bikin û ji xwe wele ecrul axiretî xelata axiretê ucreta axiretê yanî cennet ekberu ji xwe de hê meztir e. Lew kanu ya'lemun heger zanibin yanî Van Mislimanê Mekkeyê piştî ku 13 sala zulm û tadayî û neheqî li wan hate kirin û çûn hîcretî Medînê bajarê Medînê kirin ji bo yê hakimiyeta Îslamê û ji bo ku li wê dê dînê xwe bimeşênin. Ava Xwe Teala hê di dinyayê de jî dereke xweş Medîne kire nesîbê wan û li axiretê ji xwe yê diya axiretê hê meztir li hêviya wan ye. Lew kanu ya'lemun heger ku zanibin. Mana wê çi ya? Yanî gelî Mislimanan heta qiyametê gelî Mislimanê niha jî yanî ê heta qiyametê devera ku hûn ê lê ne wextan ku hûn nikaribin li wê derê dînê xwe xweşik bimeşênin hûn erda Xwedê fereh a. Nebê weleyî de em ê dev ji dînê xwe berdin zulm û tadayî li me tê kirin îşkence li me têne kirin naxwe em ê dev ji dînê xwe berdin em ê bibine kafir Em ê ya qanûnê Ewropayê bikin û kevine bin NATOyê de, Birleşmiş Milletler de û em ê qanûnê wa qebûl bikin de qena kafir bela xwe li me nedin. Ya wilo neka. Erda Xwedê feraha here devereke din welatekî din wê Xwe Teala ji te re ferehiyê çêkê. Haydî bawermend kîn in? Ellezîne saberû we ala rabbihim yetewekkelûn. Evan muhacirê ku di riya Xuda de hîcret kirina, piştî ku zulm û tadayî li wan hatiye kirin, wê Xwe Teala di dinyayê de jî û xweşiyê bidê wan û li axiretê ji xwe yê hê meztir a. Evana jî ellezîne saberû li ser eziyet û zulm û tadayî û îşkenca muşrika sebir kirin. Û we ala rabbihim yetewekkelûn û xwe disparna Rabbê xwe, xwe dispartina Rabbê xwe, tewekkulî ser Rabbê xwe dikirin, êdî Xwe Teala jî rizq dida wa ji ciyeke ku qet û qet hêvî nedikirin. Yanî mana wê çi ya? Wê Xwe Teala wilo vê xweşiyê wê ji we re jî çêkê, hûn jî hîcret bikin yanî. Belê. Wa axiru da'wana enîlhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.